Doh balafirên cengî Îsraîlî hejmareke top bi ser bargehên milîsên Îranî li başûrê Şamê avêtin. Hevdemî ku rejîma Sûrî ragihand ku wan rêgirî li wan topan kirî. Jêderên xwecihî ji Sûrî ragihandin ku balafirên cengî Îsraîlî zincîreke êrîş bi ser bargeh û enbarên çekan yên Hizbullah û milîsên Îranî li devera Kiswê li başûrê Sûriyê pêk anîn. Du jêderên pilebilind ji hewalgiriya rejîma Sûriyê eşkere kirin ku cihê ku hatiye armanckirin navendeke peywendiyan û piştgiriya lojîstî ya Hizbullaha Lubnanî li başûrê Sûriyê li xwe digire. Her wiha embareke çek û topan jî li ser sînorê Libnanî hate armanckirin. Piştî vê êrîşê ajansa Sana ya bi ser rejîma Sûriyê ve ragihand ku artêşa rejîma Sûriyê balafireke Îsraîlî û çar topên wê kirin armanc û amaje bi topên S-300 yên Rûsî anîn ku artêşa rejîmê bi kar anîbûn. Lê piştre jêderên xwecihî Rûsî li ser zarê jêderekî ewlehî Sûrî pilebilind ragihand ku artêşa rejîma Sûriyê hejmareke topên balafirên Îsraîlî armanc kirin, lê wan balafira Îsraîlî nekirine armanc û neanîne xwar. Herwiha artêşa Îsraîlî ji aliyê xwe ve di daxuyaniyeke fermî de ketina balafireke xwe ji aliyê rejîma Sûriyê red kir. Ev êrîş ya yekem e piştî radestkirina Rûsya ji sîstema dijî balafiran S-300 ji bo rejîma Sûriyê, ku navborî herdem radigihand ku bi sîstema nû tu metirsî li ser Sûriyê nema ji êrîşên asmanî. Îsraîl beriya niha bi dehan car êrîşên asmanî li ser navendên Îranî pêk aniye li Sûriyê, wekû gavekê ji bo rêgiriyê li berfirehbûna çekdarên Îranî li Sûriyê ku Îsraîl û Amerîka vê yekê li dijî berjewendiyên xwe dibînin.